Dema we xweş be guhdarên hêja û delal ji bernama gotinên pêşiyên me em careke din li we vegeriyan bi xelekekî nû him jî bi gotinekî nû. Gotina me yê îro em pê daketine nava bajarê Dirbêsiyê nava bazarê dibêje dar bi berê xwe û mêr bi navê xwe. Niha jî em ê ji welatiyê xwe bipirsin gelo ka bê çi watê didin vê gotinê. Merheba. Serçava alo sale. Çawa yî çi halê te yî? Baş elhamdulillah sax bê. Em karin te nas bikin. Walla Mihemed Mehmûd ji Tilgîşê. Serçava birayê Mihemed. Çawa yî cejna te pîroz be berê her tiştî ji xwe îdî ye. Cejna we jî pîroz bê û gelek îdiya bînin. Sax be. Sax. Birayê Mihemed niha jî gotinek me pêşiya heye em pê daketine. Gotina me dibêje dar bi berê xwe û mêr bi navê xwe. Dar bi berê xwe û mêr bi navê xwe. Ev çi mana vê gotinê ye? Walla ez dibêm belkî mana wê yanî ez dibêm belkî ka malek baş bê ya zilamekî baş bê yanî ji bo navî jêr bimîne. Yanî vê mêrkê baş bê navî dimîne. E navî dimîne e. Û ew şebahandin bi wê dara ku barê wê hebine. E. Şiban. Şiban yanî ew dara berê xwe û za zilam navê xwe. Ez dibînim yanî wek zilamê ge baş bê mesela ê nandar bê çîk bê yan navê jêr dimîne. Heta ku koça dawî jî bike navî dimîne. E navî dimîne e. Gelekî spas saeta te xweş bê. Serçava spas ji we re jî serçava ser serê me alo sale. Merheba yavo. Ehla û sehla serçava. Çawa yî çi halê te yî? Baş ê hûn sax bin em kêfxweş in. Sax bin sihet çilo yî baş înşallah. Nawe elhamdulillah. Yavo berê her tiştî em te nas bikin guhdar te nas bikin. Xwedê ez bavê Azad muleqeb bî Melfono. Wey ser çava yavo. Siheta te çilo yî baş înşallah. Elhamdulillah em serbilind in bi rêberiya xwe. Bi serkeftin bi ji serok û ev miletê hêja di xwîna xwe dan hewqe şuheda înşallah muqabilî wê em ê xweşiyê bibînin. Ji xwe ê serkeftin înşallah ameyê. Ya bo gotinek me pêşiya heye. Gotina me a îro pê daketine dibêje dar bi berê xwe û mêr bi navê xwe. Ev gotin jî gotinekî bav û kala ye, gotinekî kevnar e. Ev çi mana vê gotinê? Ev gotin tê ebirandin bi însanê însanê wetenî, şerîf, qewmeçî, qewmiya xwe re bi, dilxwazê qewmiya xwe bi, dilxwazê civaka xwe bi, bi şerîftî. Îja mîsal ser darê dibêjin ev dara Gi gi bi fîkî bi, bi team bi, çilo xelk fêde jê dikin, însanê hêja û însanê munadil muqabilî vê dara semerê xwe, fîkiyê xwe ev hemberî hev tînin ji bo bibin meselek civakî. Belê. Û ew mêr navî dimîni jî. Ew mêr navî dimîni çawa ma vay bi hezara me şuheda danînê û em li wan dinerin, em bîranîna wan tînin. Lê welakin evana em zanin di ber qewmê xwe de ev kîfah û ev nîdal kirinê ji bo serkeftina rok xweşî înşallah em ê em gaştine taliya. Heleqel axîra ji qewla ereba bi muselsel heye divê em gihaştin heleqel axîr. Belê belê. Yanî em gihaştine divê dema azadiyê hatiye û dema serkeftinê. A înşallah nêzîk bûye xêr û silamet em hevdû daxwaza me serkeftina vî miletî ye û bi rêberiya serokê me hêja serok û kesê şurefa û şuheda em temenî dikin. Em kêfxweş bin bi bi vê dîtina ku em dibînin û em pir kêfxweş in bi vê muqabela we jî ku îro hûn hatin em cejna we jî pîroz dikin va îdî hat înşallah îdiya mezin wê bibde îdî. Ev îdiya mezin e bi kurmancî navê wê îdiya mezin e. Ji xwe bi vê munasebetê em cejna te jî pîroz dikin. A we jî pîroz be. Înşallah wê êdiya mezin bibe du êdî li me û bi xêr û silamet û serkeftin ji miletê me re û her bijî Serok Apo û her bijî şurefa û û û şehîd namirin, şehîd namirin û saeta we xweş. Saeta te jî xweş be yabo. Xwedê sihetê bide te û Xwedê emrê te dirêj bike. Ehla sehla ser çavê min hatina we û înşallah bi xêr û silamet em ê hevdu. Merheba. Ser çavê min alo sehlen. Çawa yê çi halê te yê? Wallah elhamdulillah bera hûn sax bin. Sax be. Berî her tiştî cejna te pîroz be. Sax we jî pîroz be û gelek înşallah serkeftin be êgiya dinê. Belê înşallah. He. Berî her tiştî em te nas jî bikin ji bo guhdar jî te nas bikin. Ez Ehmedê Xelef im ji Tilxezal. Oy ser çava. Ji gundê Tilxezal. Ser çava birayê Ehmed. Çawa yê halê te çi yê sihet çilo yê baş e? Baş e bira hûn sax bin em sax in. Sax be. Birayê Ehmed gotinek me yê pêşiya heye. Gotina me dibê dar bi berê xwe û mêr bi navê xwe. Ew her du wilo şebihandin bi hev. Ev çi mana vê gotinê? Yanî dar bi berê xwe wek yanî taamê jê çê dibe bi berê xwe yî. Ev berê wê yî. Û zilam jî bi mêraniya xwe yî xwanê dike. Yani kesek ez wilo dibînim. Rola wî di civakê de hebe her kes dire dora wî û dara ku wilo berhemê wê hebe her kes dora ev qeza. Mêranî me ez zilama tîn cem xwe ji mêranî ve ne ji alim xwe digirînê xwe pêv digirin. Ê baş ya bi gelekî spas saeta te xweş mala te ava. Ahlen û sehlen serkeftin bi ji we re û ji hemî miletê me yê Kurd re her çar perçeyê Kurdistanê. Em serkeftinê dixwazin ji wan. Sax be ya bi saeta te xweş be. Çavên min. Ya hele. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin ji bo gotina îro em pê daketibûn nava bazara Dirbêsiyê gotina me jî dibêje dar bi berê xwe û mêr bi navê xwe. Ji xwe ev gotin gelek wata wê heye bi rastî. Ji xwe girêdana xwezayê bi mirovahiyê ve girê dide. Bêguman tu carî ji hevdû nayê qutkirin. Mirovahî û xweza her tim girêdayî hevdû ne. Lewma ev gotin jî her du aliyan dişibihîne bi hevdû, dara bi berhemên xwe yan jî bi berê xwe, ew dara ku wir berhemê wê heye her kes li dora wê, her kes di bin wê darê dirûdinên ji ber ku berhemê wê heye û berê wê heye. Mirov jî ê ku navê wî hebe çi ku li sax bijî her kes li cem wî ji ber ku rola wî û cihê wî di civakê de heye. Him jî wexta dema ku koça dawî jî dike navê wî dimîne û ti carî nayê jibîrkirin. Ev bû guhdarê me gotina me, li benda me bin hetanî gotinekî nû xelekekî nû hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Xatirê we.